Zanîngeha Kobanê bi Zanîngeha Kosovayê re ku girêdayî Komara Kosofayê ya li başûrê Ewropayê ye, civîneke online li dar xist û hevpeymaneke îmze kir. Di merasîma îmzekirina hevpeymanê de hevserokên Zanîngeha Kobanê Xezna Brahîm, Şervan Muslim amade bûn. Merasîma hevpeymaniyê bi xwenaskirinê hate destpêkirin. Piştre rewşa Zanîngeha Kobanê û avakirina wê hate şîrovekirin. Di dawiyê de hevpeymaneke li ser gelek xalên xurtkirina asta akademîk û bilindkirina astana zanistî di navbera her du zanîngeha de hate îmzekirin. Rojekê we mîvanê xwe bûn. Îro li Zanîngeha Kobanê hevpeymanek hat îmzekirin navber me û Zanîngeha Kosovo. Gelek xal me li hev kirin. Xalê girîng tê de em bên di warê akademîk de, di warê zanistî de, di warê behsatê ilmî di navber her du zanîngehan de çêbibin û bi hêvîna hevpeymana ne tenê em bên îmze li ser kaxezan bimîne, di warê pratîk de jî cihê xwe bigire û di xizmetê xwendekarê me û zanîngeha me keve. Em dikarin we li vê derê li bajarê Kobanî li zanîngeha.